Jinavenda Nûçeyana Radyoya denge gelden başkodarên hêja îro 28 Cotmehê 2025 sêşem li Brükselê saat 12 li Amedê 14. Em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin destpêkçen ser nûçeyên me. Hevserokê Konserê Vebera KCK Cemîl Bayik ji a nefera axivî û nirxandinên girîng kirin. Li Amedê Platforma Saziyên Demokratîk derbarê pêvajiyê de civîneke çepemeniyê pêkanî. Ji bo pêkanîna mafê hêviyê rêbera Pojînê nêzîdîna me ji Konseya Avrupayê reşandin. Li Rojavayê Kurdistanê konferansa komînan a yekemîn dest pê kir. Dubare den başkodarên hêjem dest bi berfirêya nûçeyên xwe dikil Cemîl Bayik got êdîdora dewletê divê yasayên entegrasyona demokratîk û azadiyê derkevin. Hevserokê Konserê Vebera KCK Cemîl Bayik ji Ajansa Nûçeyan a Firatê a nefere axivî. Cemîl Bayik di destpêka hevpeyvînê de balkişan ser hewldanên rêberapo yên çareseriyê û got rêberapo hê di sala 1988 de dema ji Mehmet Ali Bîran re axivî gotibû em dikarin li ser vê pirsgirêkê biaxivin. Dîsa di sala 1993 da agirbest ragihand. Agirbestên salên 1998 û 2007 tên zanîn. Di salên 1999 û 2013 de hêzên gerîla derketin derveyî Tirkiye. Niha jî pêvajiya banga 27 Sibata 2025 heye. Yani bi temamî têxwestin ku çek werin sekinandin. Cemîl Bayik li ser gavên dîrokî yên hatine avêtin jî nirxandin kirin û got gelê me û dostên me niha li benda devletê ne ku gavan bavêje. Êdî dora devletê ku gavên girîng bavêje. PKK xwe fesih kir û dawî li têkoşîna çekdariyanî. Ji bo ku ev gavên me xwedî wate bin divê dewlet jî hîn tiştan bike. Gelo ve karibin siyaseteke azad û demokratîk bikin. Ew gerilayên çekên xwe danîne dema biçin Tirkiye ve karibin di nava siyasetê de cih bigirin. Ev ne tenê ji bo gerilayan derbas dibe. Ji bo rêber apo yên tekîldar re jî derbas dibe. Rêveberiya PKK jî girêdayî wê ye. Eger gavên siyasî û yasayî tune bin tı wateya gaventin tıneye. Hevserokê Konserê Vebera KCK ve kişîna gerilayan ji Tirkiye jî şîrovekir û got me bi van gavan îradeya xwe careke din nîşan daye. Me rewşa provokasyonan li ber çavan girt û bi vî rengî gavavêt. Li wan deveran xeteriya şer hebû hin dijberên pêvajiyê dibe ku provokasyon kiribana. Me li gorî perspektîfên rêber apo ev gav avêt. Lê tevê awqas gav avêtinan jî ji bilî çend hevdîtinên bi rapore devletê tıgav navetiye. Komisyona li meclisê birêber rapore hevdîtin nekir ji aliyê siyaseta demokratîk ji gav tinene. Me ji bo mafê hêviyê û yasayên entegrasyona demokratîk bank li devletê kir lê bersiva wê tineye. Me ji xwest bi gava dawî re nîqaşên xitimandina pêvajiyê bi dawî bikin. Cemîl Bayik anî ziman ku divê rojek berî rojekê yasayên entegrasyona demokratîk û azadiyê derkevin. Tenê bi qanûnên çekdanîne re tı çareserî pêş nakeve. Divê pêdiviyên banga 27 Sibatê bicihwerin. Militanên Aişçiyê û welat parêzê şoreşger sırı süreya önder jî di bana 27 Sibatê de îşaret bi wê yekê kiribû. Em jî dibêjin bi vê gava dawî re wê pêvajo guhere qonaqeke din. Ji xwe weke ku Heval Sabrî jî got divê hêzên azadî û demokrasiyê jî bi têkoşîna rêxistinkirî zorê li devletê bikin ku gavan bavêje. Cemîl Bayik rêber apo tişta ku kes ser milê xwe pêk anî wê demê divê mafê hêviyê jî pêk were. Eger rêberapo di şert û mercên azad te karibe bixebite wê deme pêvajû derbasî qonaqeke din dibe. Gelê kur jî wê dixwaze. Lê ji ber ku rêberapo bi awayeke fîzîkî ne azad e gumanên li ser pêvajûyê hene. Eger rêberapo bi awayeke aktif di dewrê de be wê pêvajo serkeftê encam bibe. Yani müfteya serkeftina pêvajiyê azadiya fîzîkî ya rêber apoye.
Di dewama hevpeyvînê de Cemîl Bayik li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê jî nirxandinên girîng kir û li ser dema nû ya tevgera azadiyê jî şîrovek kir. Hevserokê Konserê Vebera KCK Cemîl Bayik gefên Dewleta Tirk ên li ser Rojava jî nirxand û got banga rêberapoya 27 Sibatê tenê ji bo PKK'ye. Rêberapo ne di banga 27 Sibatê de ne jî di hevdîtinan de qala hêzên din nekiriye. PKK xwe fesih kir û dawî li têkoşîna çekdariyanî. Ji ber ku tenê gêrlayên PKK li dijî Dewleta Tirk şer dikirin. Wekî din li ti deverî rêxistireke din tineye ku li dijî Tirkiye şer kiriye. Hem ji rêberapo dixwazin ji bo rêxistinên li dervî Tirkiye bangan bike hem jî şert û mercên azad ên xebatê pêk nayînin. Herkes dizane ku bandora rêberapo li ser çaraliyên Kurdistanê û derveyî welat zêde ye. Bi taybetî PKK'yên li Bakur û Şatê Sûrî jî rêberapo dişopînin û wî rêberê xwe dibînin. Hevserokê Konserê Vebera KCK got li Bakur û Şatê Sûrî îradeya gelan heye û rêveberiyeke wê pergalê heye. Li Bakur û Şatê Sûrî 20,000 şehîd hatine dayîn. Hema bêjin nîvê wê ji Ereban pêk tê. Bi hezaran gaziyên Ereb hene. Eger 20,000 şehîd û 10,000 gaziyên wan hebin, jiyaneke azad tune be wê çawa banga çekdanînê li wan werê kirin. Dewleta Tirk dibêje bila qesê de silahan deyne. Meddît bê çawa hetêşê li dijî Alewî û Durziyan komkujî kirin. Di vê rewşê de banga danîna çekan ji qesê de re tê wateya xwe têxin bin kêrê de. Cemîl Bayik li ser daxuyaniyên welatên Ewropayê jî şîrovek kir û got ew piştevaniya ji Almanya û deverên din bi wate dibînin. Almanya û welatên Ewropayê ji Dewleta Tirk xwestin ku ji bo Kurdan gavên hukukî bavêje. Yani di warê xwerêveberiyê û zimanê dayîkê de mafên xwezayî bi dest bixin. Ji xwe nikarin ji PKK re tiştekî bêjin. Wan ji banga rêberapo û gavên PKK bi wate dîtin. Lê ji bilî daxuyaniyên divê ew jî gavan bavêjin. Li ser mafê hêviyê dikarin zextê li Dewleta Tirk bikin. Divê gava xwe berpirsyariyan bibînin eger bi rastî jî çareseriyê dixwazin divê nêzîkatiya xwe ya li ser rêberapo samîmî nîşan bidin. Cemîl Bayik anî ziman ku stratejiya wan a esasî siyaseteke demokratîk e û ev jî girêdayî yasayên hukukî siyasî ne. Tevgera azadiyê wê di dema nû de li ser bingeha paradigmaya nû xwe rêxistin bike. Wê azadiya ji rê ji her demê bêhtir li pêş be. Guhertina esasî em ê li vê derê nîşan bidin û ji tevgerê heta civakê belav bikin. Eger rastiya azadiya jinê neyê fêm kirin wê demê em ê nikaribin bibin kadro, militan û welatparêz. Hevserokê Konserê Vebera KCK got ew ê di dema nû de giraniyê bidin avakirina komînan. Xebata serekeya tevgera apoyî militanên wê avakirina yekîtiya komînên demokratîk e. Bi vî rengî wê civak bibe xwedî rêveberiyên xwe ser. Wê li her derê rêxistinekirina komînan hebe û ew jî wê li ser bingeha konfederalîzma demokratîk xwe rêxistin bikin. Di encamê de jî wê yekîtiya komînên demokratîk derkeve meydanê. Lamede platforma saziyên demokratîk derbarê gava dîrokiya tevgera azadiya Kurd de civîneke çepemeniyê pêkanî. Civîna çepemeniyê li xana İskendera Paşaya li navçeya Sûriyê hat darxistin. Di civînê de ev tişt hatin gotin em pêvajoya aştî û civaka demokratîk ji bo pêşeroja gelên xwe wekî qonaqeke dîrokî dibînin. Li ser bangên Rêzdar Abdullah Öcalan tevgera azadiya Kurd îradeyê xwe eşkere ragihan. PKK di navbera 5 heftê Gulanê de kongreya xwe pêk anî xwe fesih kir. Di 11 Termehê de jî Koma Aştî û Civaka Demokratîk a bi pêşengtiya Hevserokê Konserê Vebera KCK Besêxoza çek şewitandin. Herî dawî jî tevgera azadiya Kurdistanê gavekê din avêt û ragihand ku ew hêzên xwe yên li Tirkiye ve dikişînin. Niha dor hatiye ku dewlet şertên entegrasyona demokratîk amade bike. Lazim e dewlet ji bo bi cîhanîna qanûnên hemwelatbûyînên azad gavan bavêje. Di daxuyaniyê de ji bo pêbaweriya pêvajoyê ev şerta din rêzkirin. Ji bo pêbaweriya Kurdan divê gavên berbiçav û pratik ên hukukî siyasî benavêtin. Şert û mercên Rêzdar Abdullah Öcalan divê bên guhertin. Pêwîst e komîsyon pêre demir de sevdîtin bike. Ji bo pêvajo li ser zemîneke qanûnî bêmeşandin serrastkirinên hukukî û qanûnî bên kirin. Ji bo ku pêvajo veguherî entegrasyona demokratîk şertê pêşî divê Rêzdar Abdullah Öcalan azad bibe. Mayîndebûna aştiyê xurtkirina baweriya civakî bi gavên dualî de gengaz bin.
Serkeftina pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk wê bibe serkeftina hemû bawerî û nasnameyan divê wateyê de bikarana zimaneke pozîtîv û tevgir pir girîng e. Em bank li hemû kesî dikin ku piştgiriyê bidin vê pêvajiyê û li vê derfeta dîrokî xwedî derbikevin. Parti Herêmen Demokratîk DPP encamname civîna Meclisa Partiya PM ku 26 cotmeyê de li dar xistibû bi daxuyaneke par vekir daxuyanî wiha berdewam dike. Xeta siyaseta demokratik ku Birêz Öcalan pêşniyar dike li dijî modela netewe dewlet jiyana hevpar û azad ya gelan esas dikire. Nexşeriya wî ji bo tevaya gelê rûşlata navîn deriyên aştiyeke mayînde azad demokrasiyê ve dike. Li ser vê esasî tevger azadiya Kurd gavên dîrokê avêtin hêviyên aştî demokrasî û jiyana hevpar baweriya civakî xurttir kiriye. Lê ji bo çareseriyên îradeya yek alî têr nake. Divê aliyê din bi îrade wêrektî û biryardarî gavên şember bavêje. Divê demil destgavên qanûnî bên avêtin komîsyon ji birêber Abdullah Öcalan re hevdîtînê bike. Ji bo sazkirina aştiyeke mayînde divê tevî dinamikên siyasî û civakî û diyaloga her du aliyan pêk were. Ji bo wê jî em bank li desthilatdarî û dewletê dikin ku ji bo aştiyeke mayînde gavên şember bavêje. Em bank dikin ku gelemerî xistina xwe mezintir bike û rola xwe ya pêşeng bidomîne. DPP biryarên di meclisê partiyê de hatine standin jî rêzkir û got em ê rêxistinên herêmî bihêztir bikin. Ji bo bingehên siyaseta demokratîk ava bibe em ê bi gel re bêhtir xwedî li pêvajiyê derbikevin û bibin parçeyek bi pêvajiyê. Armanca me demokratîk bûna dewletê ye ji bo wê jî divê hêza rêxistinekiriya gel bikeve nava tevgerê. Pêşerojên hevpar jî bi civaka demokratîk pêkan e. Ji koordinatörên Foruma Azadî û Aştiyê ya Avrupayê Latife Akyüz tekildarî pêvajiyê û xebatên xwe nirxandin kirin. Latife Akyüz wiha dibêje mesele ne ew e ku hin kes biçin îmralê û bi rêberaporê biaxivin. Armanc ew e ku rêberapo azad be rasterast bi hinek kes û derdoran re hevdîtinan bike. Armanca duyemîn ya kampanyayê jî ew e ku kesên li sürgûnê vegerin û davakirina aştiyê de rola xwe bilîzin. Latife Akyüz balkişan ser konferansa ku li Almanya li dar xistin û wiha dewam kir. Niha em raporekê amade bikin û dixwazin konferansek nû li dar bixin. Her konferans gaveke cuda ya derbazkirina sînorên kampanyayê û fikir û hişmendiyê cuda ye. Di çarçoya kampanyayê de şande çûye Tirkiye û daxwaza hevdîtîne bi Birêz Abdullah Öcalan re kiriye. Ji bilî wê komek ji sed jinên femînîst çûn û serlêdan kirin ku bi Öcalan re hevdîtîne bikin. Wekî din komên çepkir sosyalîst yan ji çar aliyên cîhanê ji Amerîka Latin, Avrupa û Afrikayê komên cûr ve cûr tevlî kampanyayê bûne û piştgiriyê didin. Eger Birêz Abdullah Öcalan dibin tecdîdê de dimîne mümkün e ku pêvajiyeke aştiyê ser nekeve. Hevdîtinên îmralî tên kirin jî têrê serkeftina pêvajiyê nakin. Divê sermûzekerevanê pêvajiyê azad be bikez û derduran re bi rû bi rû hevdîtinan bike. Pirsgirêka kurtevaya rûşlata navîn û cîhanê alaqeder dike. Ji bo wê jî divê her du alî bi awayeke wek hev aştiyeke bi rûmet ava bike. Avakirina aştiyê wê bibe bengeha demokratîk bûna Tirkiye û avakirina siyaset û civakên demokratîk ev kar ne hêsane. Pengava cîhanî ya ji rêberaporê azadî ji doza Kurd re çareserî di sala xwe ya siyan de ye. Di çarçoya pengavê de heştê mijdarî li bajarê Köln Almanyayê meş mîtîngên navendî wê bê li dar xistin. Amadekarî û bangên ji bo meş û mîtîngê dewam dike. Saziyên Kurdan ji bo beşdariyê xebatên ke berfireh dimeşîne. Divê çarçovê de endamên mesajrana destan hêvî ya ku li paytexta Almanya Berlin xebatê dimeşîne banga beşdarbûnê mîtînga Kölnê kir. Li paytexta Fransa Parîsê jî civîna gel hat li dar xistin. Sedan Kurdistanî beşdar civînê gel bû mijara serekeya civîna azadiya fîzîkiya rêbera po bû. Beşdaran li vir bank li gel kir ku bi rehê seferberiyê beşdarî mîtînga Kölnê bibe.
هشت مجداری آزادی سروک آبو حوال مکنی توپ دبون بوس آزادبون سروک آبو بند همی و حوال خنه ولاد پاریس مالبات شهید و همی دوست آن حوال آن هشت مجداری همی حوال خد دعوتی کنی دکین ام dibêjin îsal hevîdarin ya hevîdar jî hevîdarkî jî vedattir îsal em ê bikin sala finalê seroka po îsal azad bibe hemî gelin kur ve hemî heval û ve dixwînin meşa heştê mijdarê a Kurnê em dikin. Sabat Tuncel Gut bilez avetine gavan ve bi Türkiye bide kazançkirin. Aktivist û siyasetmedara têja Sabat Tuncel derbare pêvajoya Aiştî û Civaka Demokratîk de axivî got daxuyaniyên dawiyên raydarên Tirkiye jî didine xuyakirin ku demeke nû dest pê kiriye. Ji bo vê jî divê dewlet berpirsyariyê xwe di zûtûrên demê de pêk bîne. Sabat Tuncel balkişan ser meşa yek û heftê cotmê û wiha dewam kir. Ev meş hem ji bo azadiya rêbera Pobû hem ji bo Aiştî û bawayeke hukukî mîsogerkirinê bû. Têjajî dosyayên tekildarê mijarê pêşkeş partiyên meclisê de kir. Tuncel got ku paş de vekişîna gerîla ji bo pêşvebirina Aiştî îradeyeke girîng bû û dewam kir. Êdî şerê çekdariyê li Tirkiye bi dawî bûye. Niha divê zemîna qanûnî û siyasî ji bo siyaseta demokratîk were amade kirin. Dirêjbûna pêvajoyê wê derfetan dide provokasyonan. Aiştî tenê bi aktörên siyasî nabe divê hemû beşên civakê tevlî pêvajoyê bibe. Divê zimanê nefretê polîtikên nijadperest û zayendperestî werin terk kirin. Eger ziman were guhertin gavên qanûnî bên avêtin ve bawerî çê bibe. Ji bo vê jî divê têgehên weke xuşk û biratî azadî û demokrasî werin dagirtin û îradeyeke samîmî werin nîşandan. Berdana girtiyên nexweş û siyasî vegera kesên li sürgûnê wê pêvajoyê xurt bike. Divê komîsyona meclisê helwesteke bi biryar nîşan bide û AKP jî gavên şember bavêje. Aiştî tenê pirsgirêka Kurdan nîne ya pêşeroja hevpariya hemû gelên Tirkiye'ye. Ji bo pêkanina mafê hêviya rêbera Pojinên Êzîdî name ji Konseya Avrupayê reşandin. Nameya bi muhra tevgera azadiya jinên Êzîdî jî Yekîtiya Jinên Êzîdiya Almanyayê, Yekîtiya Jinên Êzîdiya Rojava û Yekîtiya Jinên Moskov û Ermenistanê bi Kurtî wiha ye. Birêz Abdullah Öcalan di 27 Sibata 2025 de ji bo demokratîkbûna Tirkiye çareseriya doza Kurt Banga Aiştî û Civaka Demokratîk kir. Ji bo pêvajoyê bigîje encamê divê Birêz Abdullah Öcalan carî fîzîkî ve azad be. Em vê nameyê pêşkêşî Konseya Avrupayê dikin. Divê serdema dijwar de ku weke şerê cîhanê ya siyemîn tê binavkirin deriyek ji bo çareseriyê û aştiyê ve bûye. Li Tirkiye pêvajoya Aiştî û Civaka Demokratîk ji aliyê rêberê gelê Kurt Abdullah Öcalan ve hatiye dest pê kirin. Ev pêvajo ji bandora xwe ji her alî ve li tevaya rûşlata navîn û cîhanê dike. Ger ev pêvajo baweke serkeft bi encam bibe wê gelek alî û gel jê zûdê bigire. 27 salin rêber Abdullah Öcalan li Garava İmralê dibin zext û tecdeke giran de têgirtin. Rêber Abdullah Öcalan nûnerê bi milyona mirovan ku em jî wek civaka Êzidî wî ji bo xwe weke rêber dibînin. Em dixwazin dest nîşan bikin ku xeba muxatabê çareseriyeke mayînde rêber Apoye. Ji bo pêkanina mafê hêviyê ku ev biryara Konseya Avrupayê zextê li dewleta Tirk bikin da ku rêber Abdullah Öcalan azad bibe. Di dawiya nameyê de fermana siyê tabaxa 2014 de jî tê bibîrxistin û wiha tê gotin. Jinên Êzîdî heft û çar ferman jiyan e. Fermana herî dawî siyê tabaxa 2014 pêk hat û bi saya fikir û ramanê rêber Abdullah Öcalan em ji fermanê rizgar bûn. Em weke civaka Êzidî rêber Öcalan weke parêzvan û rizgar kerê xwe dibînin. Ji ber vê yekê jî em daxwaza azadiya fîzîkî ya rêberê xwe dikin.
Konferansa Kominan despeke reveberiya xwesera kantona Cizreya Bakuruşate Suriye konferansa Kominen kantona Cizreya yekemin bi duruşmaya avakirina Komine bengiha civaka demokratik û azad ele dardixe. Konferans bi tevlibuna 600 delegeyan li hola parka azad ya bajarê Qamişloyê tê li darxistin. Endam û hevserokên Komînên bajar û bajarokên kantona Cizrê nûnerên reveberiya xweser Kongreya Star tevdem PYD dayikên aştiye hêzên ewlekariya hundur jî beşdarî konferansê bûn. Di konferansê de endamên destê serokatî ya PYD Aldar Xelîl rewşa siyasî nirxand û got hemû rê diçin îmraliyê. Em kedin sala pazadê di nava zehmetiyê pir mezin de bijiyan dike. û guherdinê herêmê diçê dibin, guherdinên pir rejwan tiştê dijî şoreşê din, ne şoreşin. Em jî dixwazin em wê ruhê şoreşê bidin jiyan kirin. Bejberê siyaseta ku derdorî me çê dibe wa ku em jî wilo ketine nav, yani em di nav derketine em wisa eksî hebe. Ji ber vê êşê me pir giran e. û hemî tiştê ku dilê me jî dixwazin dibe ku kêdiya wê di pêk nayê. Heta ne tenê wisa carna em çi dixwazin em pirekî me hene, pir insan hene nizanin çi dixwazin. Tenê bînin rewşek heye, yani hindirê wê sindoqê di rewşek di meşê, kamî ji xwe di nav de me ji xwe çi girt. Tu wilo bifikirî tu nikare siyasetê bike. Mecbûr e tu vê zanibe. Bi giştî li dijî xwezaya te yî û tê jî siyasetekê bike tê vekere jiyana xwezayî. Mixabirana tiştê bêjim dibe ku wê mat ne îşe salekî li Dawsiyayê dibehs dike. Yani tiştê belkî sedê sala dirêjkirin, hezarê sala dirêjkirin heta giştî roja îro. Lê ez ji ber ku konferans ser Komînayê di dûr di zêde dûr neçim, tenê hinek mijarê em bînin bîra xwe hebe. Ev tiştê îro siyaseta kanan Şamê dibe, li Enqerê dibe, li Bexdê dibe, li Tehranê dibe, li Washington dibe, li Ewropa dibe, li Brukselê deverê din, evana tev esas îro roj tevna ku hatî dayîn veşa ku tê veşandin li gorî herêma xwe em tenê di sînorê vê herêma xwe di ya Rojhilata Navîn ya Sûriye ez bêjim em bigirin dest ev ji sed salî vir de wek şetrencê lîskek hatî dayîn û berdewam dike. Îdî em ê dikaribin ji wê lîskê derxin meseleyê yan em ê nikaribin ev ji ser jêhatîbûna me, bîreweriya me, bîtina me, biryardariya me dibîne. Li Kanadayê Durzî û Aleviyên Arab çûn serdana navên da Kurd armanca serdana şandeya ku ji Durzî û Aleviyên Arab pêk tê weke xurtkirina piştevaniya navbera gelen û pêşxistina diyaloga hevpar hat eşkêrkirin. Devdîtinê de hat destşankirin ku divê li dijî zextên li ser civakên Kurd, Durzî û Aleviyên Arab helwesteke hevpar were nîşandan. Di civînê de rayedarên Necêdekê gelên Durzî û Arab vexwendin meşa ji rêve rapora azadî ku wê duduyê mijdarê li Torontoyê were darxistin. Bank li hemû gelan û bi taybetî civaka Durzî Aleviyan hat kirin ku tevlî çalakiyan bibin û daxwazên ji bo azadiyê bînin ziman. Berê godan jebenû çê nîrû pêşkêş kirin ana xatirê we dem baş.